Jî bi germahiya hemêza wî, baweriya ku ji apê xwe hez dikir, heta niha qet tiştek wisa nebûbû. Neketibû hemêza apê xwe. Aniha li serê riya li welatê xerîbiyê behna apê wî xweşa wî çû. Serê wî li ser sînga emê destê xwe li nava wî re bir kete xewê. Ji ber wê razana wî ya xweş emê saetekê dereng li xulaman kir, deng li xulaman kir. Karwan bi rê kirin. Roj dihate nîvro, germa havînê diqijiland. Ketibûne kaniya Bedreş Bedreşê. Ji wê berjêrî pozê kevanê qîrê dibûn. Pozê kevan mîna pozê devekê bû. Li her du aliyan gelî Gelî serê pozê wî tûj li paşiya wî zinar şûna çeperê mewziya reşkotan filitê qûto bûn. Êla Şêrîn xanimê ku mêriv li ji herêma Serhedê dihat diketê hêla rastê li deştê bû. Êla Filît jî dikete hêla çepê. Ew ê bê çare di nava her du êlan re derbas bûbana. Kîjan karwanê ku ji wira derbas bûbûya heta ku bac û xeraca Filît nedana derbas nedibûn. Merivê merivê Filît ji berê de li ser riyê rûdiniştin. Karwanê kê çend siyar çend çend pêye pêya bi karwan re Tivingê milê wana çi bûn tevî hîn dibûn. Dihatin pêş de jê re digotin. Filî jî ane gorî wan dişand pêşiya an jî bi xwe diçû baca rê ji wan distand. Lê ji do ve bihistibû emê mamê gundê tê bi tê bi kerwanekî giran giran ew ê ji wira derbas bibe. Tembiya xwe dabû merivê xwe gotibû kesek tevê wana nebe, him qenciya emê li ser min heye, him jî di nava wan de xela xelayî heye. Bila herin ji zarok û gelê xwe re nan bînin. Wexta karwanê wana di pozê kevên re derbas dibû, Filît li nava konê xwe rûniştibû. Bi rû. Dûrbûnê lê mêze dikir. Karwan hat li binya êla li devê çem sewalê xwe berda ser avê avdan li devê çem sekinîn. Lê dilê Elî mînanî çûçika ku ji hêkê derkeve diricifî. Nedisekinî ketibû şaya şêrînê. Li der dorê xwe ji şivan gavanan sewal siwal dikir. Ka konê Şêrînê kîjan e, konê Fîlît kîjan e? Salix hildida, gava pêşiya karwan vegeran hat ba emê Mamê got, Mamo! Mamê li Mamê li ratib bû li timtêla wî nêrî bi kelocan li ser piştî hespê çavên wî vebûne mînanî tasikên xwînê. Mamê got, Te xêr e Eliyê din tînik. Îja tu çi dibêjî tu bibêje, di bin simbêla te de tiştek heye ka bêje. Elî got, Ez ji te destûrê dixwazim. Divê tu destûra bidî min ez herim nava êlê. Ji sibeyê ji sibeyê de ji jî tîbûna dev û lêvên min ji ber germê mirç mirç mirçiqîn. Lêvê min biqelişin ez ê herim nava nava Elî. Tasek çeqilmastê miha miya vexwim û verim bigihêjim karwan. Hêrsa Emê hat dûmare dûmarê eniyê qurmiçîn got, De hayde de hayde etîmo çima ez te ez te nas nek nas nekim. Tu etîmekî devkeçikî derdê te daxwaziyeke tasek çeqilmastê mîha ye. Derdê te ne daxwaziyek çeqilmastê mîha ye. Tu yê berî navê xwe beş Herî nava êla reşkotan devê xwe bibî ber devê keç û bûkan. Reşkot reşkoteyê pê bihesin ew ê herin herin ji lawê şemê re bêjin. Li vegerê wê werin pêşiya me. Em ê qirra hev bînin. Heyfa min li kuştina tolazên qeydê qeydê te nîne. Heyfa min li wê heyfê ye gelê me yê birçî bimîne çavên wan li rêya me ye. Elî li bena fişka Elî li bêna fişka xist got, Mamo ez ji te re dibêjim, ez ê ser pişta hespê xwe tasek ji qemas vexwim û vegerim, ewqas kîna te li min çi ye? Tu carê carek ve van gotinên xirab ji min re nebêjî. Dibêjî. Em ê bala xwe dayê, em ê bala xwe dayê biryara xwe dayê ew ê ew ê here. Wê carê bi zimanekî xwe jê re got, belkî bi zimanê nerm. Min fehm bike û neçe. Zanîbû dawiyê wana wisa xêr nîne. Berê Elî vegerand êla Filît û got, Lawo, ha te dît ewa êla hanê ela Filîtê Qûto ye. Bala xwe bidê konê Filît li ser 24 dîrega ye. Pêncê wî şûna mêvana, pêncê wî şûna pêncê wî şûna xwarin û vexwarinê, pêncê wî şûna leşkerê ku lê nobedariyê digirin û tê de radizên, radibin. Pêncê wî şûna al alim û zana ye. Çarên mayî şûna kevanî û xanimên wî ne cihê razan, rabûn û rûniştina wî e. Li vê heremê êl hemû li pişta wan in. Tev li piştî tev li pişta Filîto ne di ber wî re ber wî de mêr kuştine. Li herema vî alî Binihêrê tev gund reşkota êlan wan in. Tu nizanî te çima li pêş çavê xwe nedît kozik û çeperên wan a. Dibên teyrê li ezman jî ji vira derbas bibin hetanî ji ber baca rê par û baskên xwe ji bona pîncê şemê de neweşînin bi saxî derbas nabin. Li vê heremê tu nizanî mamê te ji te re ji te re ji te re bêje ew çend salên ewil ez rojekê ji herema rojava da rojava dihatim ji vira derbas dibûm ser esrê bû û min dît zarînek zewînek tê min min tamîş neda ez çûme pêşiyê. Min bala xwe dayê xortekî bi destê çar heb zilamên Êzidiyayê de de bi erda erda reş erda re erd erda re kaş dikin û lê didin. Dibirine binê konê ku dikujin. Dilê min tamil neda min got çar zilam li vî zarokî heqaretê dikin. Ez çûm pêşiyê. Min du heb ji wan kuştin, her duyê dinê dinê revîn. Min ew zilam ji destê wana derxist. Min jê sewal kir tu kî yî? Got ez Filît im. Min got Filîtê Qûto yî? Got belê. Hat destê min maç kir. Bila wisa ehed ehed be li ber destê te yê dî. Heta ez sax bim li vir bêj li vir bijîm kesekê neçe û neçe pêşiya kerwanê etma etmaneka. Ji wana re ji wana re nabêje pozika solê vexware. Li pey min Filît deng da deng da bû rêzan û rêbirekî mezin. Ji wê hingê ve Filît nehatiye pêşiya karwanê Edmanka lawo meke heya malê Xwedê ye were karê li navê navê nava êla reşkotan tune. Ew qedr û qîmeta nava me herdu gela de hilneda. Dîsa bû fişka fişka pozê Elî hate hêrsê panik da hespê xwe gerek geriya dîsa gerek geriya dîsa hate pêşiya mamê sekinî mamê êdî zanîbû wê here pê nikane ji xwe re got ez ê bi xwe destûra bidimê bila bi xwe neçe min bê qimet neke jê re got. Here Xwedê tevlî karê te be, lê sozekê bide min tu peyîn tu peyan nebî. Tê tê li ser pişta hespê tasek dewê mastê miya vexwî û werî. Elî got, Temam soz be, ez ê wisa herim, wisa jî vegerim. Ji emê me ji emê wetrê wê me Hera êla Filît Elî Elî berê hespê xwe da Elî Filî Elî berê Elî berê hespê xwe da êla Filît û ajot. Pişt karwan re vegiran. Berê xwe da kona Şêrînê here here tu naçî. Hemê ku çûyîna wî bi nava taxa Şêrînê re dît zanîbû ji bona xêrê nîne dilê wî bi Dilê wî bi halê biraziyê wî şewitî, ji xwe re got, Heger ku ez li pey wî neçim, yekê derbekê li bejna Elî xe, îcar ka ez ê çawa bê, çawa be, çawa be, neçim yekê derbekê li bejna Elî xe, îcar ka ew ê çawa be. Ew jî a ew jî da pey wî li hespê xwe siwar bû ajot. Konê Şêrînê jî eynî mînanî konê Filît bû. Dewlemendiya ku ji mala jî eynî mînanî konê Filît bû. Dewlemendiya ku ji mala Îsayê merê xwe anîbû li ser bû. Kesperê bavê xwe wê jî ewqas dewlemend bû. Hingî Filît nedihaşt piyê zilaman piyê zilaman bi nava êla êla Şêrînê li nava konê Şêrînê keve. Şêrîn jî nedisekinî konekî konekî hê jê konê Filît mezintir vegirtibû. 12 heb jinê serekeyê ku mamoste, mamosteya mamosteyê bikin aqil û zane xebatkarên hêja ji xwe re girtibû. Yekê karê sekretariya wana dikir. A duyemîn li karê pêşgehê dinihêrî. A sêyemîn li rêx û peseniya dinêrî. A çaremîn perwerdeya olî dida. A pêncemîn perwerdeya xalê xalîçê dida. A şeşemîn bez dewar dida dotin. Li li Zixîrê mêze dikir. A heftemîn li mêvana a hatin û çûyînê dinêrî. A heştemîn ji bona paqijiyê bû. Her carê her çarê dinê li şêrinê dinêrîn. Çekê wê çekê wê dişiştin, porê wê şeh dikirin, çav û birî nenûkên wê çêdikirin. Şêrinê jî li hember Filît şerek danîbû. Zilaman çiqas mêla Filît mêla Filît dikirin, jina jî ewqas mêla şêrinê û alîkarî alîkariya dikirin. Elvaniya ji be Elvaniya ji ber germa nîvro pez û berxên xwe da dabûne ber siya karkeran karê xwe qedandibû li ber siya dabûn kon û rûniştibûn. Şêrîn xanim jî li ser hêlkana hêlkana li kêleka kon xwe dirêj kiribû. Ji keç û bûkan re laqerdî dikir. Ewana jî jî pê dikeniyan. Ava ken ava kaniyê ji nava êla dikişiya dihat tevlî çemê ji çiya dihat dibû. Ji nava êlê diçûnê binê êla konê şêrînê li devê çêm bû çem bû. Li her du hêlên din jî konê gundiyan hebû gundiyan bû. Elî ketibû devê çem, ji destê apê xwe derketibû. Zanîbû ku bi wî alî ve here apê wî li pê here. Diajot bi qamçiyê hatibû çilbozê dilbihîne. Çilboz jî ew çend roj bûn di rê de hingî revîbû vebûbû. Wisa dihat mîna bayê ber birûskê. Li pey xwe de dihişt bayê pey wî mînanî beblîsekê radibû ezmanan. Rêya tê de dihat şiveriya pezê êlê bû. Erdê nerm bû, bi toz û xumar bû. Jinên bi kon ve tev rabûne ser piyan gotin, Şêrînê ewa siyarê ewqas bi heybet dajo tê gelo kî ye?